Lîstikvana sînemayê ya Tirkiya navdar Melîsa Sözen ku li Fransa dimîne, di rêzefilmeke Fransî de rola şervaneke YPJ'ê dibîne. YPJ Yekîneyên Parastina Jinê ye li Rojavayê Kurdistanê. Di sezona sêyemîn a rêzefilma bi navê Lobîxo de Lejant yanî Ofîsa Efsaneyan ev navê wê ye. Rêzefilmeke naskirî ye li Fransa di Televîzyona de tê nîşandan. Ev xanim rola sereke dilîze. Ew jî rola şervaneke Yekîneyên Parastina Jinê YPJ ye li Rojavayê Kurdistanê ku şerê DAIŞ'ê dike. Melîsa Sözen di sala 1985 an de li Îstanbulê ji dayik bûye. Rêzefilmeke polîsî ye. Derhênerê wê jî Eric Roşan e. Niha di televîzyonên Fransî de ev rêzefilm tê nîşandan. Ev jî Melîsa ye, ev xanima ku hûn dibînin rola şervaneke YPJ'ê dibîne. Vê yekê jî nerazîbûnek li cem hinek Tirkan çêkir. Çawa jineke Tirk, lîstikvaneke Tirk di rêzefilmeke naskirî ya Fransî de qehremaniya şervanên jin ên Rojavayê Kurdistanê nîşan dide, nerazî bûn ji vê yekê. Mijareke din heye ev çend roj in di rojevê de ye, çaremîn roj e. Li deriyê Ebû El Zeydeyn girjî, alozî derketiye, her roj kûrtir dibe ew alozî. Ev yek piştî wê hat ku bi fermî ew derî yanî deriyê Ebû Zeydeyn di navbera opozisyonê û hikûmeta Sûriyê de hate vekirin. Ew derî di navbera navçeyên bi navê Mertala Fûratê ku di bin kontrola hêzên Tirkiye û çekdaran de ye li aliyekî û li alî din jî di navbera wan û hikûmeta Sûriyê de ye. Ew derî hate vekirin û piştre pirsgirêkên gelekî mezin li ser wî derî çîbûn. Raporteke me heye em ê piştre bêhtir behsa vî derî bikin. تجار الدماء كان بدهم يدخلوا حنطة وشعير للنظام عم يأزروا النظام. Ev çaremîn roj e li deriyê Ebû Zindeyn girjî û alozî derketiye û her bêhtir dibe. رسم المجلس المحلي في الباب. Zanyariyên xwecihî ji nav bajarê Elbab ê gundewarê bakurê rojhilatê Helebê diyar dikin ku girjî di navbera du aliyan de derketiye. اخراج سيارة الآن من معبر أبو الزنdeyn. Aliyek ser bi Tirkiyeyê ye dixwaze barhilgir di wî derî re Derbasî navçeyên hikûmeta Sûriyê bibin, aliyekî din vê yekê napejirîne û dibîne vekirina wî deriyî li ber tevgera bazirganî ji berjewendiya hikûmeta Sûriyê ye û destpêka asayîkirina pêwendiyan e li gel wê hikûmetê. Ji bajarê Ezazê ber bi bajarê Elbabê ve ji bo girtina deriyê Ebûlzindeyn, Ku hewl didin vekin, ev jî yekemîn gava asayîkirinê ye li gel rejîmê. Bi saya Xwedê em bi karwanekî mezin tên. Bajarên Elbab, Exterîn û Soran li benda me ne. Ev derî dikeve navbera navçeyên bi navê Mertala Ferat ên li jêr destê hêzên Tirkiye û grûpên çekdar ên alîgirên wê. û navçeyên li jêr destê hikûmeta Sûriyê. Ji vê derê ji bajarê Elbab ji bin konê girdbûnê, konê rûmetê, em dixwazin peyamekî aresteyî wan kesan bikin ku wan deriyê Ebûlzindeyn vekiriye. Yekem ev şoreş şoreşa gelekî ye, şoreşa hemû Sûriyan e. Vekirina vî derî xiyanet e bi xwîna şehîdan re. اذن توافد السوريين باستمرار هنا. Beşek ji grûpên ku berê alîgirên Tirkiyê bûn li dijî vekirina wî derî ne. Em li ber deriyên dawî yên Ebû Zindeyn in. Karwanên van derbasî cem vê rejîma tawankar nabin. Em vî milyon kesî ji zilam, civan û jinên xwe ji bîr nakin. Ku hin ji van malên van bi ser van de ketin û bûne gor. Li hember van helwestan grûpên çekdar ên bi navên Polîsên Leşkerî û Sultan Murad li derdora deriyê Ebû Zindeyn ketine amadebaşiyê û hewl didin bi zorê derî vekin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.